espiritual, una obra de amor. Un amor que contiene la profunda sabiduría. Evde radyoya denge gele. Şınavendan uçana radyoyu denge gelden başkodarın heceyru heşte mecdarı 2024 İğneli Brüksel'e saat 12'de Lahmede çağırdı. Hemen uçağına var oje peşkeş bikinle peşiçen sen uçağına. Malbatan jubuçuyna İmraliye serledi Ankiren. Jubu azadi arabera podu de mecdarı London o hicde mecdarı jirle Köln meşhuren kiren banga beştariyat ekiren. La Arjantin'e jubu azadi arabera bu kampanyaya navne tevhid despekiren. Meşru çalak enletici kayyuman berdevam dike. Dadgiha İran'e cezayedar vekine lise kurdan biri. Operasyona evliya domdardı konağa düyemin de ya. Dubare den başkodarın hejen desbi berfirihan uçen xwedekên malbatan ji bo çûyîna İmraliyê serlêdan kirin. Mehmet Öcalan birayê rêbera Povasî û mazlûm Dinç bi daxwaza hevdîtinê ser li ser dozgerê Komaraya Bursayê û Müdüriyeta Girtika İmraliyê da. Her wiha Emine Konar, xuşka Ömer Hayri Konar, Polat Yıldırım, birayê Hamile Yıldırım û Meliha Çetin xuşka Veysa Aktaş jî bi daxwaza hevdîtinê ser li ser dozgerê û Müdüriyeta Girtikê da. Pelikotar Nejati de hemejdarı del London hiç bu azadi rêbera po meşek mezin beli darxistin ji bu tevlî buna meşê cihên kar tên ziyaret kirin stand tên danîn ji radyoyan bank tê kirin û bi hezaran afîş û belevok tên belav kirin. مرحبا دم باش ولد پاریزین هیجان مهیلو لبه داره باجار لیورپولی کولانا هیری خلبله من چادر بگیریه به چرچوا آزادیا بریز ویجالان و چارسریا پرسگیره که کرد یا پولیتیک و ونجی دبینن لبه داره هم درباره نیواجویا و نهاد دومه هم آگاهی بدن انسان لبه داره بلاغون که بلاغون کنه همچی ده چرچوا آزادیه دا هم بانگاوازی لکرد لیورپولی دوست کردان دکن که دهی مجدار چالکیه که لندنه هیا وجبو آزادی سرو خپوی هم لبه داره انسان دعوت و چالکیه دکن ده وسیله و ویدیوی را هم دخوازم ناسی بانگاوازی که وجبو گله خی در دور بریتانیا بکن دوست خود بکنه دهی مجدار ورن بشتار چالکیه ببینه به من مل بمشن جبو هم آزادی سرو خپو تکز بکن جبرگو آزادی سرو خپو یا فیزیکی گرینگ در روجلات ناوین دا دماغ سرو خپو فیزیکی آزادی تکز بکه ده شخص آزادی سرو خپو دا چارسریه بسکری کنکور و روجلات ناوین و انجام ببر بو مشا ده مجداری ایرو هم ده کتن آلانی هم ده آلانی توی بالا ام ده جیه داستنه نه ام همو اصنافا زیارت دکن امان دعوت مشه دکن ام دعوت مشه دکن ده مهدا امی سرکفتن بکن یا سرکفتن ya serkeftin. Pazar günkü yürüyüşten haberin var mı Heval? Bizim bu pazar günü yürüyüşümüz var, duydun mu Heval? Yani gruplardan mesaj geliyor değil mi Vallahi sana? Heval biliyorsun süreç biraz yoğun. Mümkün mertebede bütün arkadaşlarımızı kapmaya çalışıyoruz. Tamam pazar günü çevrene de söylersen çok iyi Saat olur. 1.30'da Londra'da BBC Tamam binasının Heval. önünde Kendine olacak. iyi bak. Görüşürüz. Tamam ben şimdi sana mesaj olarak da atarım. Sen de bütün arkadaşlara, çevrendeki insanlara duyur. Pariser Özgür Erol Balkşan Serhevditina Ömer Öcalan ya beraber Apore.
Pişti 4 salan malbatê hevdîtinê kir. Dîsa jî parêzer nikarin biçin İmraliyê û hevdîtinê bikin. Girtiyên din yên İmraliyê ji roja ku birine İmralî û vir ve nekariya parêzerên xwe re bibînin. Erol diyar kir ku du xalên bingehîn ji hevdîtinê derketin. Tespîta ku digot ez xwedî hêza pratîk û teorîkim ku pirsgirêka Kurd karibim çarîser bikim. Ya duyemî jî tespîta tecît dewam dike. Divî bu hevdîtina parêzeran jî werê kirin lê sîstema İmraliyê ji holê ranekiriye. Ji ber vê yekê jî tespîta tecît dewam dike giring e. Parêzer Özgür Erol bi bîr xist ku biryara mafê hêviya sala 2014 ji aliyê Dememeyê ve hatiye girtin û wiha dewam dike. Desthilatariya Tirk li dijî vê biryarê derket lê Dememe di biryara xwe de ısrar kir. Dîsa ji dewleta Tirk 10 salin tugav navêtiye. Em bi ısrar dixwazin sîstema tecîtê ya İmraliyê ji holê bêrakirin. Lê ya esasî ew e ku sala 26 de azadiya fîzîkiya Birêz Abdullah Öcalan bikin rojevê. Erol got mafê hêviyê nabe ku bikeve bazarê û wiha bidawî kir. Ev mafeke hukûqî ye, ev yek vekaribe di çarêseriya pirsgirêka Kurd de bibe binge. Di 16 mijdarê de li Kölnê jî meşû mîtîngeke mezin werê darxistin amadekariyên meşî hatiye dest pêkirin hevserokê KCDK'yê Zübeyde Zümrüt û Engin Sever, hevseroka Konmedê Emine Ruken Akça, hevserokê Fetmet Nereve Ahmet Kobanê, endamên Teçeşê Tekojin Komav tevlî karê amadekariyê bûne. Mehane karu xebatê wî şarakiya girseya rêber rapora azadî dest pê kiriye. Çevayê daxuyaniyên me herdanan ka destpêka hamlê virda ji bona azadiya rêber rapo tekoşînê bilinkirin bû. Me encamekî girt bi rêber rapora hevdîtin çêbû. Silavê rêber rapo hebû ji tevayê gelên me re. Pêwîst e em bersiv bidin silavên rêber rapo. Bira hevayên devletên komploger bira bibînin ki gelê Kurd 26 sal şunda jî ew ê rêbertiya xwe bi asta herî mezin da girêdayî de. Em bangawazî tevayê gelê xwe dikin. Kar û xebatên me hetmanê 16 mijdarê dêna ber berdewam bike. Pêwîst e mal bi mal tevayê meclisên me, tevayê pêkatên me, saziyên çandî, saziyên me olî, tevgera jin û civanan her roj qadan da bi pêşengiya wan da em ê ser bixin. Ya dubare dikin kes nikare hesabên qirêj ser jiyana rêbera xwe bike. Dersivên herê Kurd em ê qada 16 Meyê da vî bajarê da li Kölnê de em ê bibin. Bi milyonan em ê bibin dengê rêbera xwe, bi milyonan em ê bibin dengê azadiya gelê Kurd. Naha gecedeki daxyaniya wan em jî Konmedê Almanya em pêjî ku di 16 mijdarê da em ê li qadê Kölnê li Deutschlandê em ê bi milyonan li wê derê bi pêşengiya jin ciwan û stîl gelê me em ê bi azadiya serokab û fîzîkî azadiya serokab û em ê bi hev re bigîrin ji wê ku dewletê dagirker û taybetî dewletê NATOyê dengê me bibîsin rahêza Kurda bibînin. Belê heval weke hûn jî dibînin xebatên me awakî dest berdewam dike ama pêwîst e li hemû ciya her hevalê ku pesteka wî azadiyê heye pêwîst e li hemû qadan bikevin tevgerê de. Taybet tevgera ciwanên şoreşger weke her tim em dibêjin ciwan hêz e, ciwan xwedî guhartin e, ciwan pêşengê civakê ye, pêwîst e ciwan di vir de rolê xwe baş bilîze. Pêwîst e ciwan bi rehên heval rojhatan, bi rehên heval erdalan, bi rehên heval rojgeran, rehên heval asyan bikevin qada de xebat bineşinin werin li Kölnê 16 mijdarê em Kölnê weke tevgera ciwanên şoreşger pêşengiya hevalên jin em Kölnê pêwîst e 16 mijdarê behecînin. Bijî serokapo, bijî serokapo, bijî serokapo. Bijî serokapo. Pêdigodarên hijar li Arjantînê kampanyaya navneteweyî tê dest pê kirin.
li Arjantinê bi pêşengtê sendikayên karker, parêzer, çepemenî û feministan di çarçoya pengava azadî ji Abdullah Öcalan ve çareseriya siyasî ji pirsgirêkira Kurd re li parzemîna kampanyayekê were dest pê kirin. Kampanya wê sêzdehê mijdarî bi civîneke çepemeniyê dest pê bike û heta 23 mijdarî dewam bike. Li kesên tevlî kampanyayê bûne Yuling Agur, direktör Interlestan sta otomon û di bangê de girin û gotin Birêz Abdullah Öcalan zêdî 25 salan li girtîgeheke dewleta Tirk girtiye ji ber dilsoziya wê bi mav azadî û rûmeta gelê Kurd û gelên cîhanê li gel gelek saziyan em daxwaza azadiya wî dikin. Parlamenter Vanî Spasîn jî got ez ji Kongreya Netewê ya Arjantinê ji bloka Yekbûya Enya Çep a Partiya Karkerim. Beriya her tiştî têkoşîna gelê Kurd û Birêz Abdullah Öcalan silav dikim. Divê rêber Abdullah Öcalan demê dest were azadkirin û daxwaza gelê Kurd werin qabûl kirin. Em dixwazin Kurd li ser xaka xwe bi rengekî azad bijîn. Parlamenter Mons Lenki Skolin jî got ji bo azadiya Birêz Abdullah Öcalan û daxwaza mafê gelê Kurd em bang dikin. Feminîst Klardon Koral jî got li xaka abiya yala ku weke parizemîna Amerîka tên az kirin em dixwazin têjîta li ser Birêz Abdullah Öcalan bi temamî bêra kirin. Birêz Öcalan temsiliyeta nirxên me dike azadiya wî ji bo jinan ji bo rûşata navîn misûgeriya azadiyê ye. Parîzvanê mafê mirovan Carlos Pans jî got ku em wek parêzerên adaletê daxwaz dikin Abdullah Öcalan bê azad kirin ev ji bo ewlehiya rûşata navîn gelekî giring e. Estamos reclamando junto con otras organizaciones la libertad de Li wergeha Şehîd Rûstem Cûdî Maxmûrê çalakiya ji bo azadiya rêbera 477 roj li payxwe hêj çalakî bi komanû dewam dike ji çalakgera Arjîn Ürpel dibêje weke xwendekarên wargehê em ê fikrên rêbera pêk bînin. Ji ber ku fikrê rêbertî ne fikreka ku hêsan bi ku bi kara xwe nav çar dîwaran de bigiritin yan jî tenê girava îmrariyê sunûrdar bimînitin. Fikrê rêbertî bi taybet di salên 2003-2004 de parêznameyên xwe de da diyarkirin ku tu hêzên emperyalîst, hêzên kapitalîst nikarin hember fikrê wê şoreşekê bidin meşandin yan jî şerekê bikine. Di binivîsandina konfederalizma demokratîk de ku li dijî pergela 5000 salan ku çewesandina ser jinê tundiya ser jinê hatî pêkanîn rawestayî û heme demê de pêşkêşî civakê kir ku dikare xwe xwe rêve bitin û li ser jiyana xwe li ser şêwazê jiyana xwe bi mav û xwe bive xwedî bibiriya. Em ji wekî xwendekarên wargeha Şehîd Rûstem Cûdî dixwazin bidin diyarkirin ku ev mirasê ku rêbertî ji me re hêlayî ku em mînaka herî baş nihalin Maxmûrê dibînin ji tunebûnê hevbinafirandin me ji rêbertî em jî rêbertî fêrbûne em ê vê mirasê bidin berdewam kirin. Navenda ragianduru çepemeniya HPG bi daxuyaniyeke sê şehîdên têkoşîna azadiyê bi bir anî HPG tekildarî şehadeta gerilayan van agahiyan dide. 12 Eylûna 2020 militanên pêşeng ên tevgera me Canşêr Demhat û Şerger li dijî dagirkerên Kurdistanê bi canbaxşanê şer kirin û li herêmên parastina medyayê şehîd bûn. Van zarokên agît hemû erkên xwe yên dîrokî bi cih anîn û nirxên têkoşîna me mezintir kirin. Ji ciwanên Kurd hemûyan re bûn banga berxwedanê bi hevrîtiya xwe ya xurt bi tevlîbûna xwe ya ji dil û durust bûn militanên apoyê yên mînak. Di serî de malbatên şehîdan em ji tevayê welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên şehîdan wî Sedat Atılgan bi nasnav Canşêr Arnos, navê dayîk Nuriye, navê bav Şemsettin li Wanê ji dayîk bûye di 12 Eylûna 2020 de li herêmên parastina medyayê şehîd bû. Mîran Şahînlî bi nasnav Demhat Lîce, navê dayîk Mehtap, navê bav Abdî li Anê de ji dayîk bûye di 12 Eylûna 2020 de li herêmên parastina medyayê şehîd bû. Hasan Öz bi nasnav Şerger Ahmet, navê dayîk Sultan, navê bav Zekî li Amê de ji dayîk bûye di 12 Eylûna 2020 de li herêmên parastina medyayê şehîd bû. Navên de ragiandurên çepemeniya HPG wiha qala têkoşeriya Hersê li hengan kir. Gerîla Canşêr li navçeya Wanê Miksê di navê malbateke welatparêz de ji dayîk dibe. Ji ber vê yekê hêj ji zarokatiya xwe ve dibe dilsozeke têkoşîna azadiyê. Li dijî êrişên qirkirinê pêdeng namîne û
2014 de bere xwe dide navrefên gerîla. Piştî perwerdeyê derbasî qadên pratikî dibe. Bi berpirsyariyan xwe yên dîrokî rabû û sekneke li gorî Rihê Demê di keseyeta xwe de temsîl kir. Heta şehadeta xwe jî dibe xwedî meşeke bênaber a şoreşa azadiyê. Gerîla demha jî li Amedê ji dayîk dibe. Malbat û derdora wî dilsoza nirxên azadiyê ne. Ji ber vê di zarokatiya xwe de rastiya dijmin nas dike. Di ciwantiya xwe de dikeve nava lêgerînê. Berxwedana xwe rêveberiyê bi taybetî jî ya sîper pir bi bandor dibe. 2015 bere xwe dide çayên Kurdistanê û tevlî nava refên gerîla dibe. Di demeke Kurd de dibe gerîlayeke jêhatî. Bere xwe dide qadên şer lêgiran e. Bi pratikeke serkeftî radibe di gelek çalakiyan de cihê xwe digire. Bi keseyeta xwe ya sade, dilnizm û fedakar li ser xeta fedayîtiyê meşiya. Gerîla şerger jî di nav malbateke welat Parêz Amedê mezin dibe. Mîna her ciwaneke Kurd zilma dijmin a li ser gel dibîne. Li aliyekê jî şahîdî ji berxwedana dîrokiya Sûriyê dike. Ji lêhengiya xort û jinên Kurd hêzeke mezin digire. Fêm dike ku tenê di nava refên azadiyê de ew dikare bersiv bide polîtikayên qirkirinê. 2017 dibe gerîlayeke azadiya Kurdistanê. Pêşengî ji gerîlatiyê dema Nûrê dike. Weke hevriyên xwe wî jî di gelek çalakiyan de cihê xwe girt ku derbên giran li dagirkeran hate xistin. Weke milîtareke Apoyî navê xwe li dîroka me ya têkoşînê nivîsandin. Ciwanê bi navê EO yê 17 salî di dema çalakên protestoyê yê nidî ji tayînkirina qayûm ên li pêşiya şaredariya bajarê mezina Mêrdînê de hate binçavkirin. EO da zanîn ku li müdûriyetê îşkence li wî hatiye kirin û ji ber lêdana bi copan destê wî qelîşiye. Li nexweşxaneyê cihê qelîşî hatiye dûrûn. EO wiha qala îşkenceyê dike. îro 4 saet siye û nîv çarê hesirkî ez vextê çûma aliyê تعزیه دالی لوا بیاده سیویل پلیس دورد بندام بون جبر گو دو سری گووند د مکشان جبر گو مکسکو سور زرا خو مفکر و مگرتن دوده zaten وقتی مبرن بالشغل لخصنه مبرن بخبر او چیک مبرن قرق ولام یردینه دستم وقتی جوب لخصم مدابر دستم تقاندن zaten آنکا نزدیکا 10 دیکی شاپه ویه ودود ديجو تشقيسي جود جو ونداش دم بارتي باردن جو ونجوي دري هرن ماشي مجو امنارن مجو عطا ونازاد ياما نادن ما من بلد ياما نادن ما ام دجوي برنادن ديجو اجي ناشتغلم زي داس بيفان ادمون مبردان ام نهال فرتشتكن ام دخوازن بلد ياما بدن ما ام دخوازن ام ازاد ياخو السرخن ام ناخوازن جو افقا يوم اراده قليمه بدزي او چه قیسی بده زن ام جیو قیسی ام سرکفتنا خو بخواست Jinên li dijî qayûmê ku tayînê şaredariya bajarê mezin Mêrdînê hatiye kirin li ber şaredariya nöbetê dikirin diyar kirin ku heta encamê negirin ve nöbet bidome. بفي قوبالي شمابه أسد برخو بدم أسد برخو بدم برخو دانشيان عدالتنا لسر قليمة سر ملتي مال سر شارداري منه إيرو باش شارداري أنا ما بشخصي روحي خدتني نستندي بإرادة قل بإرادة بقلي الشارداري هاتي استندن بجي برخدانا قلي كرد تجاري سري خو ظلمي ردانينه شد بميك شباب نالي كي لي إيرو بانكا مز قلي قوسر قلي مردينه قلي بيتوبلي جدر وندر هي هركز برا شارداري خو خدي در كبن دعوة حقي خدكن شارداري آمي مج دولتي نسندي آمي أم بحلقي خو أم بملتي خو أم بإساني خو هاتنا في دري دولتي يعني بلد استخو صار إذا دا قلي كرد بكشيني ام بحقوقيه بعدالته يعني ام قبول تكن يعني بس قيوم ما تشوب جما ظلميه باش قناه تشتكي ديترا ما قبول ناكن إرادة ما قبول ناكنا اقتدار آقب و مهب بوه ذهنیت خونی قرش بوان پرگال خونی قرش دیسا رژیم قایم بکار آنین و إرادة گلمه گاز دوی برا دست خوش إرادة گل هلکشین براش دف جی إرادة ما بردن برا لسر حقیمه نچیرن يعني و کدا می برا کدا کدخوارا نخون يعني
دادگاه ایران جزای دارویکرین لسی کردان بری تورا رخصن مافی مروانیا کردستان تکیلداری دارویکرین ایران داخویانی اکتا داخویانی دیتی گوتن که رژیم ایران جزای دارویکرین لسی کردان بناوی ادریس علی و آزاد شوچارچی و رسول احمد محمدی خلک باشوری کردستانه نه هات گوتن که او هر سی کرد بسیخوری آجبو اسرائیل و کشنا سروک ناویندا لیکولین زانستی و تکنولوژیا پاراسنه یا ایران محسن فخری زاده هاتیه توانبار کرن رخصن راگهاند که هر سی کس جبو توانباریان قبول بکند اشکنجه گران ره در باز بونه هیجای گوتنه هر سی ولاتی جی ده حزران 2023 ده جالی هیزن ایران و هاتبو مچاف کرن و لگردگاه استخبارات یا ürmeye دهاتن را گرد Operasyon Evliya doğumdardı qonağa düyemin de berdavamdı ki hezen operasyon Evliya doğumdardı da xuyaniya xoy İro da ragihan kupraniya armancen operasyon droja düyemin de pek hatın. Da xuyani da hatiyarkenin ko qonağa yekemin de xata jhole haya sinore Irak'ı xata hole ya berbetil hamise ve her vuha devera hol aber be haseke şadadu u arişiye ve hatiya paqış kirin. Da xuyani da hatiyarkenin ko hafçeteyinden endai şihatine girtim beveye ki hejmara تین گود دروژن پیشین اپراسیون دهاتنه گرتن بو چلحت هر وام مختارکه مزن آچکان جهاتیه دست سر کرن دو روزنامه عربی در لبنان سرکفتن ترامپ و رولا نتوانیت بوی روزنامه الاهرت یا لبنان باندوره هلبجارتنا ترامپ دنرخین و دبیجه شر و زیده به لبنان و بروشکه کامباخره روبرو بمینه ده سردما ترامپ ده و لبنان ببه قادا شر آلین دیپلوماتیک جبه فکارن روزنامه العرب جدیار کرکو نتوانیک بوی دروشک فلچبونه ده و بالدکشنه سر و خاله ده شرکو نها رود دین اشکره بو که نتوانیک بود پیکان آشتو آرامیه ده بنکتیه روزنامه شرق الاوسطی و هاد بیجه ترسا ترامپ هیا و هرکس خالگوری سده ما و آماده دکه سروکن اوروپا نکاربو فکارن خوین درباره پولیتیکین ترامپ دا وشیره جاری کدین درکت هولک و اویل همبری سیاست ترامپ تونا آواکینا استراتژیک خوسر بمشینن سرو کمر فرانسا امانوئل ماکرون او مجار بخورتی پیشنهاد کرد ماکرون گفت که اروپا مجبوره چارینو ساخه به دست خو بگیره جبو وجید و توای اروپا ده همان آلیده بمشن بله گودارن جمعن و چنیر و پیشکش گرنج بگودار که نو سپاس آنا خاطر ودن باش